Teyê em bêjin teyê çem diçe qet behs nake nabêje çekûne yanî yanî wê derê gulê tê mesela hemberî wî qet em bêjin wek kesek nas xuya nabe yanî. Em zanîn hebe ya belê. Mêrê gulê ne wisa? Na na. Navdar. Kekê Ehmed jî got em carekî pê dersim ku guleya parêzer guleya ew kê sînema parêzer. Meriv dibêje belkî sînemek din e yanî. Em carekî pê dersim. Du sînem dî sînem yê piçûk. Ew ew winda ye ew dem ne wisa. Wê ew wê derê de hinek. Dawê derkeve Zînê lê Gulê û Zînê tam demekeve yanî. Zanin zanin lê mesela em bêjin sînem tu caran behsa gunda xwe gundê xwe nake yanî. Nake. Mesela behs em re tê kirin behsa em bêjin cî tê kirin cî ji xwe diyar e. Lê ew bi xwe em bêjin ew gava vegotina kesekî min dike behsa behsa xwe nake. Behsa gundê xwe nake. Zanî nake ew bi xwe bi xwe ew dike. Xwe kimlîke nû çêkiriye. Na na ew bi xwe ew vegotina xwe yekemîn de behs nake. Ya yekemîn de jî xwe ra kir. Dibe ku yekemîn de behs dike. Mesela a pirsgirêk ew e. Hespî wê lewma dêşin tu zanî. Çunkî bi xwe ra jî xwe jî xwe bi xwe xwe sansor kiriye. Ya de otosansorek heye. Ya sînemê li xwe kirî yanî hestê xwe jî sansor kiriye. Xwe în yanî ewa xwe boriya xwe. Çunkî însan naxwazin êşê bi rûberî êşê xwe bibin. Yani heta dawî tewî veşartiye. Yani ya realizmê dankî ew kê yani tam realizmê Zane çi hêsiyan dibîne lê nizane mesela em bêjin hêsiyê berjen û kalî yani tiştê wî tê tê de tune. Aslında aslında pir baş dizane hîs dike lê wê nayne nabêje. Belê ez sara.